Belê temaşevanê hêja şehîdên ku di êrîşên 6 û 8 Cotmehê de ji teref PKK ve hatibû şehîdkirin nehatin jibîrkirin. Serokê Giştî yê Hudaparê Zekeriya Yapıcıoğlu qebrê şehîd Cengiz Tiryakî û Fethî Yalçın ziyaret kir. Zekeriya Yapıcıoğluyê Serokê Giştî yê Hudaparê qebrê Cengiz Tiryakî û Fethî Yalçınê ku di êrîşên 6 û 8 Cotmeyê de ji teref PKK ve hatinin şehîdkirin ziyaret kir û li ser ruhê wan Fatiha xwend û dua kir. Yapıcıoğlu li ser qebrên şehîdan axaftine kir û dest nîşan kir. Qatîl xwestin ku bedenê şehîd Cengiz Tiryakî ji holê rakin û bi vê yekê rehet bikin. Yapıcıoğlu dû re wiha li axaftina xwe zêde kir. Ew wisa ji xwe re fikirîn û zeng kirin ku ew ê ev tiştê ku kirine li ba wan kar bimîne. Ancak şehîdê me bi xwîna xwe ya pak û tahîr rûyê wan ê rastî û gemar derxistin holê. Kî dikare saxî însanekî wisa bedew û çeleng bike? Ancak ew kesê ku ji heq û heqîqet û edaletê re dijminkê dikin, dikarin ji însanekî wisa re dijminiyatiyê bikin. Rebbê min şehîd Cengiz Tiryakî bi rehma xwe şa bike û meqamê wî bilind bike û me ji riya wan veneqetîne. Yapıcıoğlu û civata pê re dû re derbasî gundê Qeleya Kanîreşê bûn û çû serdana qebra şehîd Fethî Yalçın û malbata wî. Yapıcıoğlu li ser qabristanê re ji rehê şehîd Fethî Yalçın re Fatiha xwend, dua kir û dû re malbata wî ziyaret kir. Üçüncü sınıfa mı geçtin? Piştî ziyareta şehîdan û malbata wan Yapıcıoğlu vê carê jî çû li ser qebra Murad Akansiyê ku hilbijartinên şaredariyê de bûbû namzedê Hudaparê.